Roj baş. Roj baş. Zanê îro me çi çêkiriya? Te çi çêkir? Me îro qarniyariq. Das hast du heute gekocht? Ja, ich bin von Arbeit heute gleich gerade gekommen. Xwedê min nîv saetê de ebeden hazir kirin. Saetekê kire firnê de. Umûd bê çima ne bi singa mirîşkê, ji xwe dibê çima te qîmê çênekiriya. Heyra ez ê ji we pirsim. Min bi singa mirîşkê çêkiriya. Umûd dibê te çima ne bi qîmê çêkiriye ez naxwim. Früher hast du immer mit Hackfleisch gemacht. Ja, genau, aber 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 ich weiß yes qîme wilo nizanim mala me gelekî hiş qîmê nake niza çima ya. Belê ez. Qîmê çêkim bavê te dibê çima te qîme çêkiriye. Ev qîmê çênekim tu lon la niza ma ez ê di ber we re bim. Xwedê yanî dê em dê diheyrin bi Xwedê. Yek dibê wilo yek dibê wilo. Tamam mey me mehîr jî çêkiriye ox welat hate bîra em heyat çêbûye. Zanî bûz jê kême Umut. De fehlt Eis. Also gleich kann ich Eis auch machen, reinmachen und ich habe auch savar savar ber qaniyar qaxwe re çêkiriya. Hêm tev jî nedayê bi Xwedê. Seroke çêkiriya aslında navê vê ne savar e, seroke ye. Carê tê bîra me got ciyam wa savar dikela li gund seroke û hûrik ji nav dineveqetandin bi xewlo bû. Yanî hûrik danîne digot îşte ji kutilka wa re, seroke digot ji simdê re. Savar şiklekî ji digot ji savarê re. Mey hemû mane di serê min de di hafza min de. Yê welêt ev tişt nayêne bîra we. Ez sih sal li Elmanya me ev tişt têne bîra min. Yanî temam de ka vê cem şîva xwe vekin saeta xweş re bî gelek gelek spas. Vielen Dank für eure so schöne Unterstützung û haydê Xwedê bi we re bê û haydê tschüss. Dankeschön.